di pêşengtiya ya pejê da di pêşengtiya tevgera jina azad jinên gêrîla da ku bi mîrasa wan bi berxwedaniya wan bi nasnamaya ya pejê em gihîştin vê rojê ya pejê di şerê cîhanê Yêsiyemîn da di rojhilata navîn da û di Rojavayê Kurdistanê da bu sembola yekîtiya jinan bu sembola berxwedana ruhê jina azad bu sembola hevjiyana azad